Çayxanek bi navê Şehîdan li vê dawiyê li Duhokê vekiriye. Metîn Doskî, xudanê çayxanê, wêne û kelûpelên wan pêşmergan yên di şerê DAIŞ de li devera Badînan giyanê xwe ji dest dayîn hilawîstîne û di qonaxa duwê de hewl didet wênên hemî qurbaniyên şerê DAIŞ li Herêma Kurdistanê kom biket û di vê çayxanê de biparêzît. Destpêkê ez xirina kenala we dikim ku we serdana me kiriye ku çayxana şehîdan. Merema me vê çendê ew e ku em bo alemekê bidîne diyarkirin ku nê devera Badînan çend şehîd dayne, çend qurbanî ji dest dayne. Ev e di kela germa şerê DAIŞ'ê di me de ne ku wextê rojane çendî şehîd û çendî qahreman me ji dest dan. Me bi ferz zanî ku em çayxanekê danîn ku bi navê çayxana şehîda bi wêne û cil û berkê şehîda bidîne diyarkirin. Me li ber em yanî ku bêjin muzexanekê vekeyn ku wênê her çar parça tên Silêmaniyê, Hewlêrê van hemiya bikîne tê de û cil û bergê wan kom kîn. Belku sibahî yeke dibêjin ev wan wêna bîne dervê welatî bo alema biyanî bidîne diyarkirin kanê vê gavkê Kurdistanê çend şehîd dayne bo alema biyanî bizanin kanê bo ji Kurdistan vê aramiyê de dijît. Lewra me li vê vê yanî em Li hemî par erda bigerîn, li hemî menteqê di Kurdistanê wêneyên şehîda li xwe kom bikin. Sibahê mîna muzexanekê li bajêrê Dihokê bidanîn, di paytextê şehîda de muzexanekê bidanîn, bi wêne û cilûbergê şehîda bixemilînê. Ev çayxane nûke bûye cihê vexwarina çayê û rûniştina pêşmergey û malbatên qurbaniyên şerê DAIŞ li parêzgeha Duhokê. Em wekî ne ez tenê, hema wekî xelkê Bodîna bi am giştî xas pêşmergeyî. Henê wesa Metîn ev xelkê bi xwe ve girêdayî. Rast e ev şekê nexweş e bo me xera ku em bînîn pêş çavên me çikî hemî heval û birader û mirovêd me ne û pêşmergêd me ne. Bes dîsa berova jî vê tiştî jî yanî sebrekê daye Me hemiya ku em têne vê îhtîmala ku em hizrêt wan dikeyn bo me hestekê dî beramber her dijminekê diyar bîtin ku belê bedîlê vî van mirova me yê hey û hêz wê vetir jî ku bi şên berevaniyê ji axa xwe û miletê xwe bikeyn. Malbatên qurbaniyên şerê DAIŞ dema seredana çayxana şehîda dikin li Duhokê, hest pê dikin ku belê xelkekê dî jî heye beşdarî xema wan e. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.